Angela Bilal xelka Efrînê ye, keçeke 19 salî ye, bi malbata xwe re li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê bi cî dibe. Angela berî demekê tê nîşankirin, dergîstiyê wê jî li Almanya ye. Ji bo ku bi sîstema Lem Şemil biçe Almanya, bi bavê xwe re tê vê derê, tê Hewlêrê, dikeve îmtîhana zimanê Almanî, piştre vedigere Helebê. Dergîstiyê wê jî li Almanya li benda çûna wê dimîne. Lê keçik naçe Almanya, diçe cem ciwanên şoreşger. Li gorî malbata wê dema ku ew vedigere taxa Şêx Meqsûd, ciwanên şoreşger wê dibine cem xwe. Niha bavê wê İsmail Bilal ji Şamê li gel min e. Kek İsmail bi xêr hatî. Keça te çima sax bî. Min hez kir bizanibim keça te dergîstî bûye, dergîstê wê jî li Almanya bûye, hatiye vê derê Hewlêrê imtihana Almanî jî çêkiriye. Tu dibêjî çûye cem ciwanên şoreşger. Çima çûye cem ciwanên şoreşger? Walla dil bixwîn berî gî ez te spas dikim. Sax bî. û ez General Mazlûm Ebdî jî spas dikim. Xwestekek min li ginde heye, li ba ginde, şexsî ginde. Hero keçê min meha ku dew yek rûne li cem rêxistinê ye. Ez temennî dikim Mazlûm Ebdî General dengê me bibîsê vê keçê me li me biftilîne. Hero dêka ginde nexweş e. Tobî ez jî nexweş bîme û me meselê qîs û Almanya me kûk lexo kir, me îş xera kir. Sebeb çi bû kek kek Bilal, kek İsmail? Sebeb çi bû keçe te çûye cem ciwanên şoreşger we keçik nîşan kiribû, dergîstê wê ji li Almanya bû. Çima çûye cem ciwanên şoreşger? Walla dil bixwîn ez niha wê nuqteyê ser nikarim biskinim ez te re bibim çûnayê. Yanê hinek dibin îhtîmal qîzek bi xwe çîbê, hinek dibin îhtîmal bi rêkê tehdîda çîbê. Ez wê nizanim bes î ez zanim niha qîzê min me çi giliv vekir, me çi gil li ki derê giliv vekir got keçê we ne li cem e, got keçê we giştî Cezîrê. Û niha jî ez ez jî niha jî rêxistinê gelekî hurmet dikim û General Mazlûm Ebdî jî hurmet dikim, Tobî te jî hurmet dikim. Bes xwestekek min li cem General Mazlûm Ebdî heye. Îza hero ne manî xotirê min e, manî xotirî wê dayikê nexweş li nav ciyê ya nexweşî şêkir pêketî gerek wê keçê min li me biftilînin. Û îza manî meselê Almanyayê min meselê Almanya kûk lexo kir û me hew îşa xera kir û tiştî molbetê me gid daye bes hero ez keçê xwe dixwazim. Aha kek İsmail yani min qasî ez te fêm dikim te dibêjî min çûna wê Almanya lexo kiriye yani ji ber ku neçe Almanya keçik çûye cem wan Naam. Aha, Doğru ye. Aha, min ev işte fêm kir. Baş e berî ku biçe, berî ku biçe cem wan, hûn hatibûne Hewlêrê. Madem keçik naxwaze biçe Almanya çima hate Hewlêrê imtihana Almanî pêşkêş kir? Walla çi çêbî ez nizam em hatin Hewlêrê. 21 Azarê em hatin Helebê 22 Azarê em çûn Newrozê 23 Azarê saet 4 û 20 deqa keçê min mal derket û nehat. Paşê em çûn me li asayîşê Heleb gele kir em çûn malê şoreşgero gotin keçê stinê bîye keçê we naftilê mal. Me got sebeb gule em keçê we bi vî xortî neraziye. Hiro jî me hev îşa xera kir. Îza hiro me hev îşa xera kir xwestekek min li cem General Mazlûm Evdî heye û ez wî merî pir hurmet dikim û rêxistinê pir hurmet dikim. Gerek manî xatirê wê dayikê nexweş û îşmê xatirê molbetê birîndara û şehîda gerek wê keçê me biftilînê. Te nikaribû bibînî piştî ku çû? Me fehm nekir dil bixwîn. Te nikaribû bibînî piştî ku çû. Na dêk hat çî li Hesekê dêk çî gilik kir gilê xwe vekir got temam got reqemê xwe bi me de got em ê bêlin tu paşê jî em ê bêlin qîzik bi te re denkê û dêk hat lê xist hat Helebê dêk heta niha nexweş e rû bi rû xwedê suretê keçê xwe dîdinê pîşê xwe heta sibê li ser dode dêgirî. Ne xeber dan me û ne telefîn me kirin û saxulmê jî gotin keçê we tev rêxistinê bî. Rêxistin kara şerefê ye. Em pê serî me rakiriye. Bes nehana. Hêro. Îşmê xotirê wê dayikê nexweş gerek General Mazlûm Evdî dengê min dibîsê ez wî merî jî pir hurmet dikim. Gerek îşmê xotirê wê dayikê nexweş biftilînê. Gelekî spas. Ne îşmê xotirê min. Belê. Ne îşmê xotirê min, îşmê wê xotirê wê dayikê nexweş niha nav ciya da. Gelekî spas. İsmail Bilal bavê Angela ji Şamê. General Mazlûm Evdî jî spas dikim, rêxistinê jî spas dikim. Gelekî spas. Spas.